Di serî de em dûngî zanine demê Tirka avê qudikê meheke zêdetir av qut kiriye li ser herêma Furatê, taybet ava Ferêt. Hinekî mensûbî wê pir daketiye, tedî pir kêm bûye. Wek însanî em dibên va yanî zirar li însên dibe, li heywan dibe, li nebê dibe, tedî hêlê Ferêt gî erd çandiniye û gî zîraet e. Yanî va em destpêkê em dinirine zirar berê gî li zîraetê ji însên bîtir dibe. û va tesîrê xwe selbî li ser her tiştekî heye. Sebeda genim tune be însan kê ser çi îş bibe yanî gî gî bi heva girêdaye. Febitelê hêlê însanî va bi curmekî bi heqê însên dike û nebê dike û heywan dike. Û va ê didiyê. Hêlê hiqûqî de em dinirine yanî ti heqî xwe tune li ser yanî avê demê avê ser însên xwe dike va heqê însên û heywên û nebê te. Yanî em dibinirine yanî va mafê xwe di wir de diye yanî avê li ser me qut ke hev jî curmeke bi heqê wî em dibinirine yanî wek hêlê hiqûqî yanî curmeke yanî ceraên bi heqil însaniyê yanî bi her tiştekî de em wek munezemê hiqûqî hene em van dengê xwe bana wan dikin li ser vî tiştî bisekinin û kanibin çareserîkê jê re bibînin. Dewletê Tirk tedî her yolîkî sîlahê xwe dijî hevalê me dijî yanî Kurdan dişuxilînê tedî sîlahê bi sîlahê herbî nikanî bi sîlahê ti ti sîlahê çareserî nedî derbasî sîlahê avê bî. Sîlahê avê va întîhake ji muahedê mabênê Sûriye û Iraqê de çêbîye tedî sala 1987 de muahede mabênê her sê dewleta çêbî ino mensûbî avê her dewletekî hedid kirine. Tedî ê Sûriyê hedid bî, ê Iraqê hedid bî lê em dinirine Tirkiye bi zet vê muahedê îltîzam nake û pêk nînê. Ino wek dewleteke fermî ye ino çi tu muahedê yanê muahedê tewqî dike û besim dike li ser û erênî dike tekra xwe pişt de dide. Fe hem jî em dibînine wek hêlê hiqûqî yanê va jî curmeke bi heqê wî û em dengê xwe ban xasta Munezimit el-Umem el-Mutehîdê. Lenî wê tecdîl kir vê muaheda li cem wê muweseqe û muahedek resmî ne ino ji yolîkî de ji yolî sê dewleta de فبالتالي منظمة حقوق الإنسان va yani hava berîgî destî xwe dînê ser vê ewê vê muşkilê û hil bike bi hêlê Tirkiyê de em yani em wek yani însaneke her însanek yani dengê xwe ban Munezimit Umem el-Muttehide bi zad dike ino lenî wa wê tescîl kirî muahede hewa jî gerek mulzem bê tîcahê Tirkiyê ino bê ino gerek li ser vî tiştî bisekine ino wek xovî tê yanê av pir kêm bîya û zirar li her tiştekî dibe wek te gotî her li ser însên li heywên çi zembî heywanekî heye di avê de îş dibe av li ser qut be li hêlekê bi xwe û berê bi xwe bimire yanê ino û wek tesîrê xwe li ser mesela kerebê heye li ser nebêt heye me berê jî me hûnî ser ziman ên va em gonin giştî bêjin.